Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 22 Tîrmeh 2026 roja çarşemê em ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin lê ew jî piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja îro êdî bi rengeke fermî stasyona Elokê xebitîm bi amadebûna Parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed û her wiha Wezîrê Enerjiyê yê Hikûmeta Demkî ya Şamê Mihemed Beşîr piştî heft salan stasyona Elokê dê ji nû ve xebitî hevkarê me Mihemed Badilê û hevalê me yê kamerevan Mehmûd Îsa di wan kêliyan de li stasyona Elokê bûn ew şopandin û agahiyên berfireh radigihînin. Piştî heft salan îro cara yekem e ku em derbasî stasyona Elokê dibin, ew jî ji bo vekirina wê bi awayekî fermî. Çandaya hikûmeta demkî di nav de Wezîrê Enerjiya Sûriyê her wiha parêzgarê Hesekê em derbasî nava bajarê Serêkaniyê bûn û em gihaştin stasyona Elokê. Niha bi awayekî fermî stasyon hate rêxistin û av Ji bo bajarê Hesekê hate şandin. Ku şandeyeke hevbeş niha li stasyona Elokê ne, gava yekê ji şandina avê ji bo bajarê Hesekê bê xistin. نفتتح هذه المحطة المهمة التي تؤمن استدامة واستقرار لتغذية المياه لنصف مليون نسمة في المحافظة. بدأنا اليوم أعمال من فترة أعمال صيانة. Em vê stasyona girîng vedikin. Ev berdewamî û aramiya avê bo nîv milyon mirovên li parêzgehê dabîn dike. Berî demekê me xebatên sererastkirinê dest pê kirin, îro jî em stasyonê vedikin. Wekî qonaxa yekem pênc pompe û 19 bîr hatine amadekirin. Li kêleka wê xezanê sereke yê 12,000 metrekab amade ye. Di qonaxa pêş de jî em ê hemû pompeyên di stasyonê de biguherin û nû bikin û bîrên nû jî bixebitînin. Ev qonax dê avê bi rengekî berdewam bo 300,000 kesî peyda bike. Û di qonaxa bê de jî em ê bihêlin 500,000 mirov sûdê werbigirin. Belê bînerên hêja beriya niha bi heft salan bû dema cara dawiyê weke kanala Ronahî TV me bûyerên wê demê yên li serê kaniyê dişopandin û agahiyên herî dawî wê demê têkildarê rewşa li serê kaniyê ya şerê ji ber dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bû. Îro piştî heft salan careke din weke Ronahî TV ekîba me serdana bajarê Hesekê kir ku li wir geriyan. Nûçegihanê me Mihemed Badilî di dema li nava bajar de digere agahiyên ku pêşdîtinên xwe bi vîdeoyekê nûçeyeke taybet ji me re amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Temaşvanên hêja îro 22 heyvê ye cara yekê ye ku em derbasî bajarê Serêkaniyê dibin. Ev bajarê Serêkaniyê ye. Em ji Til Helafê derbasî bajarê Serêkaniyê bûn. Piştî heft salan êş û azar bi rastî kêfxweşiyeke mezin e. Hûn dinerin ev bajarê Serêkaniyê ye. Ji xwe em diçin stasyona Elokê. Weke tê zanîn bi awayekî fermî wê li pêşiya him parêzgerê Hesekê him jî ew şandeya Wizareta Enerjiya Sûriyê. Niha ev riya Kornêş e ez bawer im ya di navbera bajarê Serêkaniyê re derbas dibin. Niha jî bi rast kêfxweşiyeke mezin e ku ez cara yekê piştî heft salan ez derbasî bajarê Serêkaniyê dibim. Rengê bajar yanî bi rastî hûn dibînin. Bînerên hêja piştî heft salan îro cara yekem e ku em wek Ronahî TV derbasî bajarê Serêkaniyê dibin ku li dû min rêveberiya avahiya navçeya vî bajarî ye. Ew jî em bi şandeyeke hevbeş ji parêzgarê Hesekê her wiha wezîrê enerjî Hesekê bûne niha li vir civînek bi rêveberiya navçeya. Serê Kaniyê li dar xistine da ku piştre berê xwe bidin stasyona. Belê bînerên hêja ev rewşa li Serê Kaniyê bû lê di dema şandeya parêzgerê Hesekê û wezîrê enerjiyê gihiştin Serê Kaniyê de kesên biyanî êriş kirin. Ev kesên êriş kirin sala 2019 li şûna xelkê resen yê Serê Kaniyê li nava bajarê Serê Kaniyê hatibûn bicihkirin. Ev dîmenên kêliya pêşîn a êrişê ne. Li gorî agahiyan ev kes di wê tirsê de ne ku şêniyên resen yên Serê Kaniyê vegerin û li şûna wan bicih bibin. Tevî ku ev ji deverên cuda yên Sûriyeyê ne li qebûl nakin ku ji malên xelkê yên Serê Kaniyê yên resen derkevin. Nexasim di vê demê de danûstandin bo vegera xelkê Serîkaniyê tên kirin û hate ragihandin ku amadekariyên vegerê bi dawî bûne. Lewra ev êriş û nerazîbûn di kêliya gihiştina parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed û wezîrê enerjiyê Mihemed Beşîr bo Serêkaniyê de pêk hatin. قلوات ما يقدر يفوت على راس العين ثوار حسكه. الله اكبر قلوات ما يقدر يفوت على راس العين ثوار حسكه. Belê bînerên hêja ev dîmenê ku hûn dibînin jî ji bajarê Serêkaniyê bû lê ne xelkên Serêkaniyê ne. Niha jî piştî heft salan me got êdî weke ekîba Ronahî TV cara yekemîn li nava bajarê Serêkaniyê bû pêşdîtinên Mihemed em ê werbigirin ji bo ku bizanên rewşa li nava Serêkaniyê herwiha stasyona ava Edokê êdî dixebite av gihiştiye kîjan qonaxê li ku derê ye em ê agahiyên berfireh Ji Mihemed werbigirin. Mihemed dema te xweş be. Belê, belê Serdar dema te jî xweş be. Belê Mihemed tu li ber dareke keskê diyar e ku êdî kêfxweşiya avê bajarê Hesekê şîn dike. Mihemed ez ji wê yekê dest pê bikim. Ya yekem piştî heft salan tu derbasî Serêkaniyê bû. Rewşa li wir pêşdîtinên te bi taybetî ez dixwazim destpêkê werbigirim. Rewş bi çi awayî bû? Serdar yanî helbet dibe ku kêfxweşiyeke mezin be lê bi rastî belovacî wê jî weke êşeke ku me ew bajarên xwe yê şêrîn Serêkaniyê ku me dît bi rastî yanî rengê wî bajarî Him ji aliyê xelkên ku tê de jiyan dikin him jî ji aliyê avahiyên wê de yanî bi rastî piştî heft salan ku ez derbasî bajarê Serêkaniyê bûm ji xwe em diriya Til Helaf bajarê Til Helaf em li kêleka şandeya hikûmeta demkî her wiha parêzgarê Hesekê ku em bi hev re derbasî nava bajarê Serêkaniyê bûn bi mebesta ku em Ji nava bajar berê xwe bidin stasyona Elokê ji xwe dihat zanîn ku ew ê stasyon bi awayekî fermî li pêşiya xelkê bê vekirin da ku avê bigihîne. Lê bi rastî ji kêliya destpêkê devera kontrola dibin Hêzên Sûriya Demokratîk heta em gihaştin bajarê Serêkaniyê rengê wan gundên ku bi rastî piraniya wan gundan yên wêrankiriye dilê dilê me tev da dêşiya yanî bi rastî me hin gund dîtin Yanî wêrankirî ne. Gund kes lê tine bi taybet gundê gundekî xelkên me yê Êzîdî ye ku bi rastî ew gund yanî xelkên gund tê tune ne xelkên biyanî ji derve hatine li wî gundî bi cî bûne lê em ji Til Helaf derbasî bajarê Serê Kaniyê bûn ji xwe me ew azlayva ku ji we re çêkiribû yanî helbet Piştî heft salan yanî beriya ku ew bajar bê dagirkirin bi du rojan ez lê bûm. Ew devera ku ez tê re çûm bi taybet me ew dever dişopand xelkên me li wê dera xwepêşandanek li hemberî gefên Tirkiyê li dar dixist. Ew bîranîn helbet yanî bi rastî dema ku me ew dever dît yanî ew dever jî heta hatiye guhertin. Hin malên wan deverên ku bi rastî me dîtin wêrankirî bûn. Ew mal li erdê bûn. Yanî heta şûna wan jî tune bû. Em derbasî nava bajêr bûn yanî ji xwe yanî cudatir bû. Êdî me fêm kir ku rewşeke ne normal di nava bajêr de heye. Çingî ku kêliya em derbas bûn Serdar. Yanî hêzên ewlekariya hundirîn bi tevahî rê cade tev de girtibûn. Tevî wê jî ji xwe min diyar kir ku mebestek ji vê şandê hebû ku em jî bi vê şandeyê re bûn. Şandeya hikûmetê bûn, di nav de parêzgarê Hesekê bû. Yanî ew şande rê li ber wan hate girtin û him kesên ku dixwazin fitneyê bikin, hin kesên ku nerazîbûn li hemberî hatina vê şandeyê de derketin pêşiya şandê û kevir û weke tişt avêtin erebeyên şandê de. Di encamê de ew şande neçar bû ku li hin deveran bêre rawestandin. Em jî di nav wan de bûn. Lê hêzên ewlekariya hundirîn bi rastî ew jî tedbîrê wan di asteke pir xurt de bû. Mirovê eşkere bike. Lê xelkên derdorê bi rastî beşek ji wan xelkên ku Li gorî agahiyên di dest me de ku em gihaştênê ku ew dîmenên jî hatin parvekirin Serdar ew xelkên ku ji ji derve ne hin beşên xelkên biyanî ne hin biyanî yanî ez behsa parêzgehek din dikim ji deverên din ku hatine lê bi cî bûne di malê xelkê de ne ew tirsa wan ew e ku bi vê gavê re ev gava yekem bû ku weke parêzgarê Hesekê diçe serê kaniyê, diyar bû ku tirsa wan ew bû, ev gav wê gavek din helbet li dû wê were, ew jî gava vegerê be. Ji ber wê jî ew bertekên nîşan dan û bi keviran êrîşî ew şandeyê kirin Serdar. Yanî ez karim vê heta vê kêliyê ji te re ragihînim. Helbet Mihemed bibore. Te got yanî weke nerîna min. Ez em hinekî wisa bi awayekî pirs û bersiv biçin wê baş be. Mihemed Hûn heta gihiştin nava bajarê Serêkaniyê jî li ew dîmenên ku te parve kirin û hem jî niha li kêleka me jî dîmenê wê yekê xuya dike dema ku ew kesên ku hatin ji bo astengkirina vê serdanê. Li aliyekî din beriya ku ev dîmen hûn bibînin li nava bajarê Serêkaniyê qet tevgerek we dît, tevgereke kesan hebû. Rewşa li nava bajar û derdora wê tiştê ku te bi çavê xwe dîtî çi bû bi awayeke kin te ev yek hinekê ji me re zelal kiriban. Serdar diyar bû ku agahî li cem wan kesan hebû ku em ê di ku derê re derbasî nava bajêr bibin û di ku derê biçin stasyona Elokê ji ber wê jî yanî kêliya ku em derbas bûn me êdî dît yanî em ketin nava wê ferqê de ku tevgerek heye çingî ku Dema em derbas bûn yanî înternet tune bû me nizanîbû ku kes xwe li pêşiya şandeyê daniye yan rê qut kiriye. Lê dema ku şande sekinî ji ber em gelek erebe bûn yanî şande derdora çel erebeyî bûn dibe ku em lê berî dawî bûn me fêm kir ew erebe heta em gihaştin agahiyan gotin rê qut kirine yê lê em ketin ferqa wê yekê ku Serdar Yanî hêzên ewlekariya hundirîn hemû ew riyên ku di nava bajêr de bi rastî girtibûn. Em hema gihaştin nêzî nexweşxaneya ya gel ya Serêkaniyê ku tê naskirin, nexweşxaneya Wetanî jê re bi nivîsandina erebî li ser qarimê danîbûn, li ser wê qarima ku li ser bûn. Em li wê dera rastî xelkê hatin ku xelk li wê dera kom bûbûn nehiştin ev şande derbas bibe. Yanî ez dixwazim vê bêjim ji destpêkê de dema ku em derbas bûn me êdî em ketin nava şek û gumanan ku rewş di nava bajêr de ne baş çingî xelk bi bi vîdyên ku li ser malperê civakî daxistibûn lê ême me nedît çingî ku me înternêt tune bû heta ku em birin cihekî ewle li wir heta ku me înternêt girê da êdî me fêm kir rewş çawa ye. Belê. Mihemed, ez pirsa dawiyê ji te bikim lê beriya ku ez bixwazim derbazê rewşa avê bibim, pirsa dawiyê di nava wan dîmenên ku te dîtin û tu rastî wê hatî, tişta ji bo te herî balkêş weke bîranînekê, weke bûyerekê wisa di bala te de bimîne çi bû? Û ya din jî Mihemed, niha halê hazir êdî stasyona ava Elokê dixebite. Nûçe ji me bi vî awayî bi bînerên xwe re parve kir. Av ji niha pê de wê bi çi awayî be û êdî em dikarin bêjin ava Hesekê ew pirsgirêkên berê wê nemînin? Serdar yanî bîranînê me bi rastî li bajarê Serêkaniyê gelek in. Helbet berî ku bajar bê dagirkirin derdora deh heyvan ku ez li wan deveran him bi raporên taybet him jî min bi taybet ew devera ku em tê re diçûn dihatin li wê dera yanî rojê herî dawî ku berî dagir bive bi du rojan li wê dera yanî ew min destpêkê de jî got yanî hin deverên ku ez lê mabûm û lê şevder jî bûbûm yanî hin dema ku hatin bîra me bi rastî yanî miro pê diêşe çingî ku bajarekî bi vî rengî hate dagirkirin ku me li himberî wê jî gelek qurbanî şehîd danîn helbet yanî cihê êşê bû lê em vegerin ava stasyona Elokê helbet mijareke Derd û derman jê re tune bû. Yanî bêtirî yek milyon û nîv însan ji vê avê qut bûbûn çingî ku ew stasyon ketibû bi destê komên bi Tirkiyê ve. Yanî îdî hêdî hêdî dema ku ev peymana 29 Çeleyê çêbû îdî me fêm kir mijara stasyona Elokê ew ê ber bi dawî bive. Lê di navbera heyv û nîvekê de îdî Her aliyî destek da, him ji aliyê parêzgarê Hesekê, him ji aliyê daîreya avê, him ji aliyê hikûmeta demkî ve yanî destek dan ev av gihandin bajarê Hesekê. Stasyona Elokê bê guman yanî dema ku me serdana wê kir yekem car ku me dît yanî li gorî çavdêriya me serdar nêzî şeş heta heft bîran vêketiye. Çend medexat vêketîne. Dema ku ew vêxistin ji xwe em vegeriyan bajarê Hesekê. Dema ku em vegeriyan jî em rastî hin bargehên Tirkiyê hatin ku bi rastî nêzî sê bendên kontrolê yên Tirkiyê li ser rê bûn yanî. Helbet ev jî dide diyarkirin ku hîn dever di bin kontrola Tirkiyê de ye Serdar. Lê dema ku em hatin bajarê Hesekê ji xwe stasyona Ezîziyê yekser ya ku avê ji stasyona Hemayê Ji Elokê tê Hemayê yekser tê Ezîziyê li wir jî hate vêxistin. Îdî ew ê sîstema avê yanî herî kêm ew ê barekî li ser xelkê sivik bibike. Dibe ku hin pirsgirêk dewam bike. Yanî ez nabêjim sed di sedî de ew ê av têra xelkê Hesekê bike. Dema ku hikûmet wê dema ku ew bîr vê dixistin hîn xelkên Hesekê li dorê bûn li benda avê bûn. Helbet wê ev mijar jî dewam bike lê wê barekî ser milê xelkê kêm bike. Belê. Mihemed, min got ez pirsa dawiyê bikim lê pirsa dawiyê bila her li ser vê yekê be. Na ew stasyona Elokê ev heft sal in yek ji mijarên ku herî zêde têkildarî wê nûçe hatine amadekirin bû. Stasyon nayê xebitandin, stasyon pirsgirêkên wê derketine, xerabe ye. Tiştekî bi vî awayî hebû ango em bêjin bi zanabûn ev stasyon heta niha di nava heft salan de av nedişand bajarê Hesekê astengê ji bo vê hebûn. Yanî dema te ev pirs dikir li pêşberî wê bersivên wan ji bo te hebûn? Serdar me tev da dizanîbû yanî bi rastî boriyên ku stasyona Elokê tên heta tên bajarê Til Temir û tên stasyona Hemayê nêzî 67 kîlometr yanî derdora 40 kîlometr ew borî di bin kontrola komên bi ser Tirkiyê ve bûn. Ew kom erdên xelkê, bîrên xelkê yên ku di ber di ber vî boriya stasyona Elokê de bûn, hemû şikenandibûn, boriya avê şikenandibûn. Lê gelek caran me dît bi alîkariya hêzên Rûsyayê yên ku li wê de re him ew ew rêxistinên mirovî yên ku destwerdan kirin, gelek caran ku li himberî wê Rêveberiya Xweser kehrebe dişand stasyona Elokê lê li gorî himlê karebê got derdora nêzî 16 bîran vê diket lê di encamê de av nedigaşt bajarê Hesekê çingî ku ev boriya ku ez behs dikim nêzî 40 kîlometr di bin kontrola wan de bû hemû hatibû şikenandin hemû av jê dihat didizîn û erdên xelkê av didan û ji xwe re berhemê wê difirotin ji ber vî hawê jî êdî bi temamî Rêveberiya Xweser karebe ser wan qut kir çingî ku Karebe dida wan, wan jî karebe jî didizî û him jî ew ava ku dihat didizî ji xwe. Helbet ev jî bi plan bû ku ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve li ser wan komên ku di bin kontrola wê de ferz kiribû ku nehêlin av bigihêje bajarê Hesekê. Belê. Belê Mihemed Badilî nûçegihanê me ji Hesekê bi me re bû. Mihemed ji bo beşdarbûna te û van agahiyan gelek gelek spas tu her hebî. Berê bînerên hêja weke nûçeganê me Mihemed Badilî jî anî ziman, beriya heft salan bû Mihemed li xeta Serêkaniyê wê demê nûçegihan bû agahî dişandin piştî heft salan careke din vê carê raste rast ket nava bajarê Serêkaniyê û rewşa li wir me xwest em ji Mihemed hîn bibin ji ber ku ev demeke dirêj e hem ji ber zextên ku li nava bajarê Serêkaniyê li ser gel tên kirin hem jî dayîna koçberkirina xelkê ji aliyê komên girêdayî dewleta Tirkiyeyê ve. Êdî rewşa li bajarê Serêkaniyê weke rewşeke herî mereq dihate kirin bû. Me bi Serê Kaniyê dest pê kir rojeveke sereke ya bultena me ya îro rewşa Serê Kaniyê ye, xelkê Serê Kaniyê bû. Ji ber wê yekê hîna du nûçeyên têkildarî vê mijarê ye ku em dixwazin bi we re parve bikin hene ku yek ji wan jî li hemberî êrişa li ser şandeya parêzgerên Hesekê vê carê xelkê Til Temir û koçberên Serê Kaniyê nerazîbûn nîşan dan. Xelkên rêya Enfor yê û hin rêyên sereke yên diçin Hesekê, Qamişlo û Serêkaniyê girtin. Wan diyar kirin ku êrişa wan kesên biyanî li hemberî hewldanên xebitandina stasyona Elokê ye. Em wek miletê Til Temir ana em li ser rêya Enforê ne ji ber ku bûyera îro li rû da parêzgehên muhafizê Hesekê bi awakî fermî resmî çûyî alî Serê Kaniyê ji bo statuya Elok Ji bo îlam bike bide şinîn ji bo ava elok bikî herêma Hesekê û Til Temir. Wek bûyera me dî xelkên girêdayîn çetên girêdayîn grûpên girêdayîn dewleta Tirkî êrîşî wevdê parêzgeha muhafizê Hesekê kirine. Êrîşî erebê wan û serê wan kirine. Em vê red dikin. Em dibêjin ji bo hikûmeta Şamê ya demkî ev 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 grûpên girêdayîn çetê Tirka qebûl nakin wek resmî parêzgehê Hesekê Her alanê xwe ser cografiya muhafazeyê gişî bigere û wek resmiyeta dewletê pê re yî, wek erkekî resmî. Berê bînerên hêja nûçeya me ya dawiyê ya têkildarî rewşa Serêkaniyê bi we re parve bikin ku ew jî koçberên Serêkaniyê êdî li bendê ne ku vegerin warê xwe. Komîteya Koçberên Serêkaniyê diyar kir ku mayîna baregehên leşkerî yên dewleta Tirkiyê li Serêkaniyê li ber vegera koçberan asteng e. Komîteya Koçberên Serêkaniyê dosya hebûna baregehên dewleta Tirkiyeyê li Serêkaniyê û gundên wê xistibû rojeva komîteya pêkanîna peymana 29 Çileyê. Ji rêveberên komîteyê Zehra Semo ji ajansa Hawarê re diyar kir ku dibe ku hinek baregehên Tirkiyeyê yên li gundên Serêkaniyê vala bikin. Lê ji bo valakirina baregehên li bajar hîna zehmetê hene û ev dosya çareser nebûye. Parêzer û Rêveberê Ofîsa Têkiliyan a Komîteya Koçberên Serêkaniyê Ciwan Îso jî destnîşan kir ku li ser asta siyasî û ewlehiyê heyanî niha fermî dosyeya baregehên Tirkiyeyê yên leşkerên Tirkiyeyê nehatiye nîqaşkirin. Ciwan Îso anî ziman, Hetanî baregehên Tirkiyeyê li Serêkaniyê bin şênî wê nerehet bin. Her wekî got, Heyanî bajarê Serêkaniyê ji destê Tirkiyeyê de be, Koçber ditirsin dema ku vegerin werin girtin an jî di bin navê tolê de ziyanê bidin wan. Ji Serêkaniyê vê carê em bi Hesekê dewam bikin. Li Hesekê hîn jî ji ber nedayîna mazotê bi awayeke sîstematîk jeneratör têne rawestandin. Xelk û firoşkarên mazotê diyar dikin ku beşeke mazota jenetoran tê firotin. Ev jî dihêle ku bandor li saetên vêxistina jenetoran bike. Pirsgirêka qutbûna kehrebê li bajarê Hesekê ji ber rawestandina jenetoran didomê. Xelk di demekê de ku germahî zêde ye ji ber kêmkirina saetên vêxistina jenetoran gazinan dikin. Kesê ku mazotê bi şêwazekî derveyî benzînxaneyan difiroşin dibêjin, ew rojane 25, 40 lître sotemeniyê ku bihayê wê 8000 lêreyê Sûriyê ye ji xwediyê jenetoran dikirin. Ew jî lîtreyekê bi 10,000 lêreyî difiroşin. Ev miqdara ku xwediyên jenetoran difiroşin para vêxistina jenetoran e. Ajansa Hawar dîmenekî ku ji hêla şahidekî ve hatiye girtin bi dest xist. Di dîmen de xwediyên jenetoran pênc bermîlên mazotê difiroşin firoşkarekî. Firoşkarê mazotê yê bi navê Ezîz Ewad Hisên Silêman got. Hinek xwediyên jeneratoran mazotê difiroşin wan. Carnan jî ew mazotê ji xwediyên wesayîtên şaredariyê jî digirin. Firoşkarê mazotê Ebdurehman Silêman jî dibêje. Hin xwediyên jeneratoran beşekî para xwe ya mazotê difiroşin. Ne tenê xwediyên jeneratorên li bajêr yên li kampan jî vê yekê dikin. Miqdara ku ji hêla hinek xwediyê jeneratoran û wesayîtên şaredariyê 25, 40 lître ye. Carnan yên wesayîtên mezin digihêjin bermîlekê û ew lîtreyekê bi 8000 lêreyê dikirê. Li kolanên giştî û sereke, li ber çerxerê û li qadên bajarê Hesekê firoşkar mazotê difiroşin. Buhayê her lêreyeke mazotê bi 10 û 12 hezar lêreyê ye. Ev buha li gorî devera ku firoşkar lê mazotê difiroşin hatiye diyarkirin. Rojane ji bo her jeneratorekê ango yên ku heşt saetan kehrebeyê didin 220 lître tê dayîn. Ev par du rojan carekê ji bo Hesekê û Qamişlo û gundewarên wan tê dayîn. Wekî care yekemîn parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed pêşwaziya Wezîrê Xwendina Bilind û Lêkolînên Zanistî Merwan Helebî kir. Bi amadebûna peywendîdaran her du aliyan behsa sektora xwendina bilind li parêzgehê kir. Di heman demê de nîqaş derbarê zehmetî û pêdiviyên saziyên xwendinê hate kirin da ku proseya xwendinê were pêşxistin û asta pêşkêşkirina xizmetê bo xwendekaran jî baş bibe. Li gorî hate zanîn ev serdan di çarçoveya şopandina pêkanîna proseya entegrasyonê pêk hatiye da ku hem ahengî di navbera aliyê de çêbibe û aramî di saziyên xwendinê de saz bibe. Bi sedan xelkê Til Temirê ji bo oxirkirina endamê Asayişê Şehîd Xidir Hesen Smaîla li goristana şehîdan kom bûn di merasîmê de hate gotin, Riya şehîdan wê bi heman îradeyê were domandin. Şehîd Xidir di bîstê Tîrmehê de li Hesekê di encama nexweşiya penceşêrê de şehîd bûbû. Merasîm li Pakrewangeha Şehîdan a Til Temirê pêk hat. Di axaftinan de hate diyarkirin ku dilsoziya rastîn bi şehîdan re bi domandina têkoşînê, rakirina berpirsyariyê û xizmeta civakê tê nîşandan. Kesên axivîn bal kişandin li ser fedekariya şehîdan ya di parastina destkeftiyên gelê herêmê de û banga yekrêzî û parastina van destkeftiyan kirin. Hate gotin Şehîd Xidir tevî şertên zehmet û nexweşiya xwe heta dawiyê bi dilsozî erkê xwe domand. Piştî axaftinan wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Îro çavê wan li proja me ye, ev proja şehîda ye. Şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa şehîda ye. Di destpêka şoreşê de tev li vê şoreşê bû. Şoreşê ev keseyanê ji bo vê şoreşê canê xwe da. Şehîd namirin! Di nava du rojên dawiyê de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çavê her kesê li Enqereyê bû. Her kesê mereq dikir ka gavên Tevgera Azadiya Kurdistanê avêtîn wê bersiv çawa were dayîn. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Noman Kurtulmuş piştî civînên bi hemû partiyên siyasî yên komên wan di parlamentoyê de heyî re agahî vê carê da. Kurtulmuş li ser hevdîtinê pêk anî bi awayeke giştî got, Armanc ew e ku qanûn berî parlamento bikeve betlaneyê were pejirandin, her wiha gavê ji bo pêvajoya nû ya aştiyê were avêtin. Gündeme getirilecek. Ümit ve arzu ederiz ki meclis tatile girmeden evvel bu yasa yasalaşmış olur ve. Serokê Parlamentoya Tirkiyê Numan Kurtulmuş piştî rêze civînên xwe bi serok û nûnerên partiyên siyasî re li ser qanûna çarçoveyê axivî. Olmalıdır. Mühim olan mesele özellikle bu yaz aylarında örgüt mensuplarının silah bırakarak ülkeye gelmesini sağlamak ya da örgüt Wî got, Li ser bingehê qanûnê di navbera partiyan de nêzîkatiyek heye û armanc ew e ku berî betlaneya parlamentoyê ev pêvajo biqede. Ev peyamên Kurtulmuş piştî trafîka danûstandinan ya du rojên dawî di navbera partiyên siyasî de hat. Kurtulmuş diyar kir ku di qonaxên bê de serokên komên parlamentoyê û cîgirên wan wê li ser hûrguliyên qanûnê bixebitin. Yani bu geçici ve müstakil bir yasa olacaktır. Bu yasa. Li gor wî piştî vê qonaxê wê bi beşdariya hemû partiyan nivîsek hevpar bê amadekirin. Ew dibêje, ev qanûn wê qanûneke demkî û xweser be û divê nêrîna giştî ya heyî pêk were. Li gorî Kurtulmuş, armanc tenê derxistina qanûnekê nîne, lê vekirina deriyê pêvajoyeke siyasî ya nû ye. Di axaftina xwe de Kurtulmuş bal kişand li ser girîngiya biratî û yekîtiya gelan û ev tişt anî ziman. Mesele sadece bir yasa çıkarma meselesi de değildir. Silahların geride bırakılması, artık Türkiye'de. Bi rakirina çekan û domandina têkoşîna siyasî, Tirkiye dikare bikeve qonaxeke nû ku tê de pirsgirêk bi riyên siyasî û di nava parlamentoyê de werin çareserkirin. Serokê Parlamentoya Tirkiyê derheqê hûrguliyên di nava qanûna çarçoveyê ya bi aliyan re hatî nîqaşkirin de agahî bi parve nekirin. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres piştî 17 salan xwe amade dike ku serdana Sûriyeyê bike, di serdanê de wê bi Serokê Hikûmeta Demkî Ehmed El Şara re û nûnerên civakî re hevdîtinan pêk bîne. Serdana Guterres ya di nava vê hefteyê de wê pêk were. Ev yek piştî 17 salan yekem serdana Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî ya ji bo welat e. Alîkarê nûnerê taybet yê Netewên Yekbûyî ji bo Sûriyeyê di civîna Konseya Ewlekariyê de ragihand ku ev serdan li ser vexwendina hikûmeta demkiya Sûriyeyê tê kirin û armanca wê piştgiriya derbasbûna siyasî ya welêt e. Di dema serdanê de tê payîn ku Guterres bi Serokkomarê Demkî Ehmed El Şera re hevdîtinê bike. Her wiha di bernameya wî de civînên bi nûnerên rêxistinên jinan, saziyên civaka sivîl û kesayetên civakî yên cihêreng jî cih digire. Li gorî bernameyê, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî wê her wiha serdana herêma Girên Colanê jî bike. Wê li wir bi personelên Hêzên Aştiyê yên Netewên Yekbûyî ku ji sala 1974 an ve li herêmên tamponê kar dikin hevdîtinê pêk bîne. Şerê di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê di roja yazdeyan de ye. Donald Trump ragihand ku êdî niyeta wê nîne ku dest bi danûstandinên nû yên li gel Îranê bike. Di heman demê de Wezareta Şer ya Amerîkayê ragihand ku lêçûna şer gihiştiye 37 milyar û 500 milyon dolarî, her wiha 18 leşkerên wan jî di şer de heta niha hatine kuştin. 11 roj in Îran û Amerîka bi çekên giran û balafirên şer êrîşî hev dikin. Di dema ku êrîşên leşkerî didomin, Serokê Amerîka Donald Trump got, Washington niha tunêta xwe ya danûstandinên bi Tehranê re tune ye. Heta ku Îran ji bo axaftineke watedar amade nebe, dê tu hevdîtin pêk neyên. Trump her wiha hişyarî da ku hêzên Amerîkî dikarin dîsa deverên nêzîkî navendên sereke yên zengînkirina uranyum li Îranê armanc bigirin. Di aliyê din de Fermandariya Hêzên Navendî yên Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku di êrîşên dawî de gelek navendên leşkerî yên Îranê kirine armanc. Li gor medyaya Îranê, li gelek deveran teqîn pêk hatine û pergala parastina esîmanî ya li derdora Tehranê çalak bû. Di heman demê de Tehran êrîşên xwe li dijî armancên li Behrên, Urdun û Kuweytê jî dewam kir. Di navbera van êrîşan de Pakistan bang li hemû aliyan kir ku xeta dîplomasiyê ji xwe re bingeh bigirin. Li aliyê din Wezîrê Şer yê Amerîkayê Pete Hegseth di Senatoyê de ragihand ku lêçûna şer gihaştiye 37 milyar û 500 milyon dolarî. Wî jî ji bo domandina operasyonan daxwaza budceyeke zêde ya 67 milyar dolaran jî kir. Her wiha Donald Trump ragihand ku di çar mehên şer de 18 leşkerên Amerîkî mirine. Li gor wî Ev hejmar divê bi şerên berê yên Amerîkayê re were nirxandin. Doh hema di van kêliyan de bû li Koşka Spî Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Libnanê Joseph Aoun civiya bûn di wê civînê de. Careke din navê Sûrî û Ehmed El Şara derket. Awn di mijara Hizbullahê de piştevanî xwest. Trump jî got, Şara dixwaze di pirsgirêka Hizbullahê de rolekê bileyze û ew dikare di vî warê de bandortir be. Trump piştî hevdîtina xwe ya bi Awn re careke din navê serokê hikûmeta demkî Ehmed El Şera anî rojevê. Di hevdîtinê de mijara sereke Hizbullah vekişîna hêzên Îsraîlê ji başûrê Libnanê û ewlehiya herêmî bû. Serokê Amerîkayê Donald Trump anî ziman ku pirsgirêkek bi navê Hizbullahê heye û diyar kir ku Ehmed El Şera dixwaze di vê dosyeyê de cih bigire. Wî got, Şera demeke dirêj li dijî Hizbullahê şer kiriye û bawer e ku ew dikare di vê pêvajoyê de roleke bandortir bileyze. Ev ne cara yekem e ku Trump li ser vê mijarê axive. Li Enqereyê jî Trump li kêleka şera ev peyam dabû rêveberiya nû ya Şamê dikare di aramkirina herêmê û kêmkirina bandora hêzên piştgiriya Îranê de roleke girîng bileyze. Balkêş e ku di nava demên dawiyê de hikûmeta demkiya Şamê jî tevgerên xwe yên li sinûrê Libnanê zêde kiriye. Serokê Amerîkayê Donald Trump peymana nukleerî ya bi Erebîstana Siûdî re pejirand tê payîn ku ev gav dê rê li ber destpêkirina bernameya nukleeriya sivîl a Riyadê veke. Li gorî agahiyên ku Wall Street Journal û New York Timesê belav kirine, Peymana bi nirxê milyaran dolar wê sîh salan dewam bike. Di çarçoveya wê de şirketên Amerîka dê di avakirina binesaziya nukleer a Erebîstana Siûdî de roleke sereke bileyzin. Her wiha di peymanê de avakirina navendeke ji bo zengînkirina uranyumê li Erebîstana Siûdî jî tê pêşbînîkirin. Rêveberiya Trump dibêje, ev peyman dê hişt ku Washington çavdêriya bernameya nukleerî a Riyadê bike û pêşî li bikaranîna wê ji bo armancên leşkerî bigire. Di heman demê de tê payîn ku peyman di rojên bê de ji bo pejirandinê Kongreya Amerîkayê were şandin. Li gelek endamên Kongresê ji ber belavbûna teknolojiya nukleer li Rojhilata Navîn û her wiha qeydên mafên mirovan li Erebîstana Siûdî li dijî peymanê ne. Hêjayî gotinê ye, bernameya nukleerî a sivîl tê wateya ku ev yek tenê ji bo xebitandina pêşketina teknolojî û sivîl dê were bikaranîn. Belê bînerên hêja bi vî yekê em digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.